Belê temaşevanên birêz li ser derbasbûna 10 salan bi ser bicîkirina pîlana terorkirina şehîdê gotina rastiyê şehîd Nesredîn Birhik derbas dibin. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Nafa Ebdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikim. Bi xêr hatina te dikim birêz Nafa di destpêkê de 10 sal bi ser bicîkirina pîlana terorkirina şehîdê gotina rastiyê şehîd Nesredîn Birhik re derbas dibin. Terorkirina wî li ser destê PYD çi şirove jê re tê kirin? Spas ji te re. Te çawa? Bi rastî Şehîd Nisredîn wek te kerem kir însanekî raporta wan me lê guhdarî kir. Însanekî welatparêz, têkoşer, hezkiriyê miletê xwe bû, hezkiriyê Kurdistanê bû, hezkiriyê partiya xwe bû. Ji xwe qutabîkî herî berz û bilind bû di medresa Barzaniyê Nemir de. Tîrorkirina Bavê Ela ji ber Bavê Ela însanekî welatparêz xaseten wexte şoreşa Sûrî dest pê kir, Bavê Ela li kêleka xorta sekinî, li kêleka şoreşa Sûrî sekinî. Ew şoreşa ku doza kerametê kir û doza rometê kir û doza azadiyê kir, Bavê Ela bi hemû erkê xwe rabû di vê şoreşe ha da. Ew kesên ku Bavê Ela tîror kirin ji Bavê Ela tirsihan. Ji ber ku însanekî cemawerekî wî gelkî berfereh hebû. Çi ji partiya wî, çi ji cemawerê Berzanî û Rêbazê, Çi xelkê heta xelkê ereb û mesîhî ji bavê Ela hez dikirin. Ji ber bavê Ela ne bes ji bo kurdayetiyê dikir. Bavê Ela ji bo hemû Sûriya dikir, ji bo hemû kesên azadîxwaz û û rometa gelê Sûrî bavê Ela dixwest biparêzê. Fa bavê Ela hate tîrorkirin ji ber sedemê ku ew însanekî Li kêleka şoreşa Sûrî sekinî, bi xortan re sekinî, bi şoreşa keramet û rûmetê re sekinî, bi azadiya xelkê Sûrî re sekinî û nexasim mafê gelê Kurd. Bavê Ela ji roja ku întîsabî partî bû, berî întîsabî partî jî bê ji ber ku ji binemalek, ji malbatek kurdperwer e. Ji vê malbata ha ji destpêka ku kurdîtî nas kirin, di nav di nav hereka siyasî de bûn û kurdayetî dikirin. Baş e birêz birêz niha te jî te anî te ziman di demek gelek hestiyar de di merhela gelek hesas de ew jî destpêka şoreşa Sûriyê sala 2012 de hate terorkirin li ser destê PYD. Yanî Di serdemê rejîma Esed de em ê vegerin destpêkê wek ku di raporta me jî dihat. Di serdemê rejîma Esed de çendîn car sala 2004an û sala 2009an du caran li ser destê rejîmê hat desteserkirin. Lê dema ku bêjin navçeyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê ket bin destê PYD'ê de, ket bin desthilatdariya wê de yekser hate terorkirin. Ev nîşana çi ye? Berê de min got yanî rejîmê dixwest ji wa kesên xwedî cemawer û ew însanê xwedî hêz û ew însanê ku xelkek li dora wa heyî ji wanê gelkî bitirs bûn. Ji ber wilo rejîmê jî enzar û wek bê ji ji wa kesê ku ser wa ve bû îaz da wa ku divê ev şexsiyatê wilo tesfiye bibin. Çi wek Bavê Ela şehîd bûn û çi wek hevalê me Behzad Dorsin binçav kirin û xetifandin. Yanî ev şexsiyatê wilo û gelek şexsiyatê dê hene ana wek bê mijara me ne ew e bes em em wek bê ew jî hatine binçavkirin û ew jî winda kirin û ew jî tîror kirin. Fe nîzam tirsiha ji ve kesê hanê Ji ber wilo îaz da dûvelankê xwe û kesê ku di feleka wê de bûn îaz da wa, wa kesê rûnixumandî ku bavê Ela tîror bikin û ji kesê wilo xelas bibin. Lê doza bavê Ela berdewam e û ew qutabiyê wî û ew medresa wî ne wê ser wê wê rêka wî ne bişopînin heta mafê miletê Kurd bi dest xwe bêxin. Fa bavê Ela însanekî min got. Welatparêz bû, kurdperwer bû. Xelkê jê hez dikir. Kurd, Ereb, Mesîhî teva jê hez dikir. Ji ber wilo, ji ber vê rola wî ne ew tîror kirin. Heke bavê Baş Ala yanî bi fermanekê bi rejîma bi fermanekê ji rejîma Esed û bi rêkeftin li gel rejîma Esed PYD şehîdê gotina rastiyê şehîd Nesredîn Birhik teror kirin. Yanî bi vê yekê çi pîlanek cibicî kir PYD birêz Nefa? Bi terorkirina şehîd Nesredîn Birhik çi pîlanek hat bicîkirin? Pîlan min got ew kesên kurdperwer, ew kesên ku xwedî rol, xwedî dewr di nav hereka siyasî de, di nav gelê kurd de, di nav xelkê sûrî de xwestin ji wan kesa xilas bin wan tesfiye bikin, tesfiye bikin cesediye. Ve ev tesfiya Bavê Ela û şehîdkirina wî ne wek bi nîzam û dûvelankê xwe xwestin xwe jê xwe ji kesekî wilo xwedî dewr û xwedî rol xilas bikin. Ev ev mesaja bû, ev rîsala bû bigihîne hereka kurdî û tevgera siyasî ji bo miletê kurd çi kesekî ku karibê dîfaê û bergiriyê di ber wa de bike xwe jê xilas bikin. Ez vê dixwînim, ez dibêjim xwestin însanekî wî xwedî dewr û xwedî rol û xwedî bingeheke cemawerî xwestin xwe jê xilas bikin ji bo xatirê Xeyrî xeyrî wî jî yanî xeyrî yanî miletê miletê Kurd wî bitirsênin yanî bi kuştina wî tîrorkirina wî ne hevalê wî bitirsênin miletê wî bitirsênin xelkê li dora wî bitirsênin ew kesê ku rabûne bi şoreşê û ji bo azadiyê û rometê wa kesê hanê bitirsênin. Fa lê ez dibêjim miletê me netirsihaye û miletê me berdewam e di karê xwe de û wê bimîne berdewam heta bigihê mafê xwe. Birêz yanî ev e zêdetirî 10 sala ye û em bêjin PYD desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê dike. Ji wê demê heta niha tevaya kiryar û binpêkirinan rabûye. Heman siyasetê li Rojavayê Kurdistanê dimeşe. Bi dehan em bêjin siyasetmedar hatine terorkirin, hatine binçavkirin heta niha bêserûşûn in, çi çalakvan bin, rewşenbîr bin, rojnamevan bin, komkujî encam dane lê heta niha em bêjin tawanbar azad in, nehatine muhasebekirin, nehatine cezakirin. Her wiha ew kesên ku Şehîd Nesredîn Birhik jî teror kirine ew jî azad in. Ev nîşana çi ye? Yanî ne cezakirin û ne sizadana tawanbaran ji aliyê PYD'ê ve. Xwe heta şoreşa Sûrî negihê encamê xwe û ew mehakimê edale el-întîqaliyê çênebin, mazal ev şexsiyatê, ev kesên ha, ev hêzê ha, ev kesên bi ser rijêmê ve ew desthilat in. Teban ma ew tawanbar in, xwe ew hevalê xwe nagirin û wa tawanbar nakin. Wa mehkeme nakin, wa dadgeha nadin, wa ciza nakin. Lê ew biryarê biryarê navdewletî wek Cinêv yek û biryara 2254 e kevçî hatin û edale întîqaliyê çêbû, ev kesên ku va tawana rabûne, ev kesên ku ev ceraim kirine divê mehkeme bibin û çi çi tawanê kirine, çi ceraimê kirine li ser wa ceraime bêne muhasebekirin û bêne cizakirin. Ve di vê fewda ha de û di vê hala ha de ji xwe wê yê kesê mucrim wê wê bê ji ber ji ber yê ku ew şiyan va tawana bikin ew desthilat in me ji wê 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 tebîî wê ev ê hanê beredayî bin. Bes gava ku ev biryarê navdewletî bi cî hatin yan şoreşa Sûrî giha encamê xwe û ev biryarê navdewletî bi cî hatin ev kesê hanê divê dadgeh bibin û mehkeme bibin û bêne cizakirin û tola va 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 xelkê me teva ji wa bê xistin û bê îxlalkirin. Baş birêz, yanî bi terorkirina Şehîd Nesredîn Birhik, partî, tevgera kurdî, civaka kurdî bi giştî çi ji dest da? Çi ziyan pê giha? Şexsiyatê wek Bavê Ela bi rastî dubare nabin. Ji ber hereka kurdî û partiya me û cemawerê me bi hacetê şexsiyatê wilo bû. Ew şexsiyatê di nav civaka kurdî de xwedî dewr û xwedî rol û karîbûn tesîra xwe bikin, karîbûn bandorê bikin yanî li li civakê. Fa ew ev şexsiyatê wilo windakirina va şexsiyata Birêz. Yanî. Qebûlkirina bavê Ela gelek gelek zehmetî anîne pêşiya pêşiya xelkê dî jî yanî bi tîrorkirina bavê Ela û û gelek ew tawanê gote gotin çi li Efrînê bin çi li Amûdê bin çi xelkê dî bê bi tîrorkirina vanê xwestin ku şoreşa Sûrî ji mihtewa wê na vale bikin û xwestin ku miletê Kurd pê bitirsênin û partiya wî na û hevalê wî na bitirsênin ji bo xatirê nikaribin li pey wê dozê cardî rabin û bigerin. Birêz yanî bi berdewamiya vê siyasetê ji aliyê PKK be baskên bi ser ve be li Rojavayê Kurdistanê eger em behsa jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê bikin di hema van deh salan de dema ku em bêjin navçeyên Kurdî Ketî bin destê PYD'ê de. Jiyana siyasî niha ketê çi qonaxekê de? Tu çawa jiyana siyasî tu dinirxîne, teqyîm dike? Wala bi jiyana siyasî dikarê bêjê yanî nemaye yanî. Jiyana siyasî di webekî de ye yanî gelkî gelekî di zirûfên zehmet de derbas dibû. Ji ber kesê ku siyasetê dikin gelek gelek zehmetî têne pêşiya wan. Xastin Encûmena Nîştîmanî Kurdî û hevalê partiya me yanî dibînê rojane mekatib têne şewitandin, xelk hevalê me têne binçavkirin. Vaca vê vê fetra dawî piştî bûyerê Hesekê wê bûyera zindana Hesekê di hevalê me yê îlamî girtin. Yek jê Sebrî Fexrî û yê dî Bawer Bawer hate hatine girtin. Fa ev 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 kiryarê hanê ku têne kirin jiyana siyasî jî dawaz dikin. Fa jiyana siyasî ne gelekî serbest e. Ferz e ku di ragihandinê de û di îlamê de behs dikin in wela em em yanî me haleke çêkiriye û me xelk me jiyana siyasî serbest kiriye û me katibê xwe ve ofîsê xwe vekin û karê xwe bikin bes evna hemû jî ji îlam re ye li ser pratîkê di emel de astengî hene gelkî astengiyê zehmet hene pêşiya pêşiya herika siyasî û tevgera siyasî. Baş e birêz ez dixwazim yanî gotina te li ser rojek wek îro ku di rojeke weke îro de şehîd Nisredîn Birhik hate terorkirin tu çi dibêje? Wala ez hêvî dikim ku cardî ev tawan ev kiryarî ha dubare nebin û em sersaxiyê ji malbata Kak Rewan Şehîd Nisredîn re dixwazin û em silafê me ji hevalî wî re hene û wek min got yanî Xisarek mezin bû, bavê Ela ji nav me çû û cihê wî bi rastî vale ye, cihê wî nayê dagirtin. Dê em wek hevalê wî em soz didin ku em ser şopa wî bin heta partiya me û heta hevalê me bikine we armancê xwe we ehdafê ku ji bo kar dikin. Birêz, eger em bên li ser derencamên serkeftina danûstandinên Kurdî-Kurdî, eger danûstandinên Kurdî-Kurdî bi ser ketin û gihiştin rêkeftinekê her du alî PNK û ENKS em karin bêjin bibe derfetek yan jî riyek û deriyek ji bo wî em bêjin bi dawîanîna van krîzan, xirabûna rewşê li Rojavayê Kurdistanê û rawestandina van kiryaran û tu çi pêşbînî dike ji danûstandinên Kurdî-Kurdî? Gelo wê bigihên serî bi ser bikeve yan na? Danûstandinê Kurdî-Kurdî wexta rewş ev bê yem ez cê bê hêvî me yanî. Ji ber PYD tu carî hîwara Kurdî-Kurdî cardî dest pê nake illa bi dextekê, illa bi fişarekê. Heke ji Amerîka bê û heke ji Tehaluf Duwelî bê yan heke êrîşnê ji derve pê bihsê û dextek ji derve li ser heye mumkin e wek mesela Serêkaniyê û Efrînê wexta çêbûn dikom yekrêziyê dixwazin û em yekhelwêstê dixwazin û em dixwazin hîwarê bikin û em dixwazin îtîfaqê bi hev re bikin. Bes wexta ew çaxê ku ew dext nedima, ew fişar li ser wan nedima va tu dibînê yanî. Îro çima nê ew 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 dext û ew fişar li ser wanî nemaya, ne îtîrafê bi hîwarê dikin û ne îtîrafê bi Encûmena Nîştîmanî Kurdî dikin û eslan îtîrafê bi şeraketê nakin. Wê min ez dibêjim ez heke we rewş ev rewş bê. Rewş ev rewş bê, Amerîka carekî dî zexta kir wiha nekin, yêm ez bê hêvî me ji danûstandinê Kurdî Kurd. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Nefa Ebdullah endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, zor spas li ser amadebûna te.